Belê bawermendê delal êvara te bi xweş, navroja te bi xweş, ez silava ji te re dişînim û îro em dixwazin ser gotina Xwedan biaxifin û em binêrin ka Xwedan belê çi ji me mirovan re dibêje û ka çi lazim e em bizanibin ka Xwedan çi ji me dixwaze da ku rojekî em ber dîwana Xwedan bisekinin û em şermizar nebin. Û li gora gotina pîroz mirov hemî kes bi navgîniya Xwedan hatine çêkirin, dema Xwedan Adem û Hava çêkir û wa bêguneh çêkir û wa danî bihuştê de û got li vî bihuştê de heta hetayê bijin û keyfxweş bibin. Lê rojekê hat ku Adem û Hava guhdarî gotina Xweda nekirin û gotina yê xerab kirin û ketin guneh de. Û bi vî avayê jî hevalê delal û guneh jî ket dinê de. Û ji Adem Hava guneh nav mirovan de dest pê kir û heta niha ku em 2016 de dibînî halê dinê, halê mirovan çi ye û em hemî havirdorê dinê binêrin ka halê mirov çi ye, ka Ev qas mirov çima tên kuştin, ev herb çima çêdibin? Em ser vî binirî ka li kû de dest pê kiriye. Û me niho xwend jî ku Xwedan dibêje mirov bêqisûr hat çêkirin lê mirov ket guneh de. Em ji kû zanin mirov ket guneh de? Kitêba Pîroz de li Tevratê de dinivîse ku çawa mirov Ket guneh de û ket xapandinê de û guneh ket dinê de. Û ji ber wê qesê jî me got, gotina yekemîn ev e ku em bizanin mirov hemî gunehkar in. Û Kitêba Pîroz jî li nameya Romiyan de dibêje ku her kes Guneh kir û ji rewnaqî ji meznahiya Xwedan dûr ket. Nameyê Romiya sisê 23 de em dikarî bixwînî an jî li derek din jî li Îşaya pêxember de dinivîse, Me hemiya mîna berxa riya xwe şaş kiribû û hem hemî ser riyên xwe çûbûn û cezayê me hemî ew kişand. Li vê derê jî dixweyene ku belê em hemî gunehkar in, hemî kesê ku hatî ser vê dinê guneh kirine û hin zêde hin kêm lê guneh kirine û Kitêba Pîroz jî dibêje berdela guneh mirin e, dojeh e, cehenem e. Ji ber vê qasê jî lazim e her mirov birayê delal ji xwe bipirse ka gelo ez çi bikim û da ku ez bikarim biçim ceneta pîroz û bi vî avayî Kitêba Pîroz dîsa Încîl dibêje, Tevrat dibêje, Xwedan Abadîn êxistiye dilê mirovan de yanî wijdan êxistiye dilê mirovan de, lazim e her kes bi li gora vî wijdanê li Xwedan bigere, li afirandarê xwe bigere û de rojekî ka dema biçe ser heqiya xwe bikaribe biçe ceneta pîroz. Û Kitêba Pîroz ka li derheqê vî de çi dibêje? Me niho xwend ku Xwedan mirov bêguneh çêkir, lê mirov guneh kir. Yanî mirov bî gunehkar û mirov mirinê û cehenemê heq kir. Û Kitêbê de dîsa dibêje. Dê niha em ê çi bikin? Û xwestina Xwedan dîsa li gotina de pîroz de dibêje, Mirov xwe bi xwe nikare xilas bike birayê delal. Ti mirov nikare xwe bi xwe bi qenciya xwe xwe xilas bike. Ê madem kî mirov nikare xwe bi qenciya xwe xilas bike, niha halê me mirovan çi ye? Me cehenemê heq kir û Xwedan jî dixwaze ku me xilas bike, lê lazim e niha em bê jî rêyekê hebe ku. Em bikaribin biçin cenetê. Riya cenetê çi ye? Û gotina pîroz dibêje, ji dema ku Adem Hava guneh kirin, ji hingê heta niho guhdarê delal, Xwedan herdem pêxemberan şand ser dinê û gotina xwe ji mirovan re got, herdem peymana kevin de û peymana nû de dibêje, vegere, yane qûlê min, afirandinê min vegere min, Û ez dixwazim te xilas bikim. Bi vî avayê bi hezaran sala pêxembera şand, Îbrahîm pêxember şand, Îsaq pêxember, Yaqûb pêxember, Mûsa pêxember welê pê ve çû bi gelek pêxembera şand, lê mirov herdem dixwest ku di riya xwe de bimeşin. Û daviya davî em dinêrin ku Xudan peymana nû de dibêje, Xudan ewqas hez dinê kir, Xelaskerekî pîroz yanî ji ruhê xwe ji canê xwe Îsayê Nûranî şand ser dinê. Û ji beriya ku Îsayê Nûranî behta ser dinê, guhdarê delal, Xudan bi navgîniya Mûsa pêxember jî 1500 sala dema ku mirov guneh bikira bi navgîniya şerîetê ku her kes lazim e bona gunehê xwe, Qurbanekî ser jê bike. Qurbanan ser jê bike yana qurban bibe ber kahîn, ew bona gunehê wî ser jê bike û ew xwîna birije bona berdela gunehê wî be. Bi vî avayê jî û hemî pêxemberê peymana kevn jî pêş de gotin wê yek bêye û ew ê ku bêye ew ê xilasiyekî temamî bêne û dema ku ji beriya 2000 sala Xwedan gotibû ku wê wextek dema wext temam bibe wê Xwedan xilaskerekî bişêne û ew xilaskar jî bi gelê olan de jî nav navê wî heye ku dibêje ew nîrha Xwedê ye. Çima? Lazim bû xilaskerekî behta hevalê delal, guhdarê delal, lazim bû êk bêguneh bexta bona gunehê hemî mirovan qurban bibûya. Ji ber wê qasê jî Xudan ne mîna hemî mirovan êk ji dayik û bavekî çêbîbe, lê belê êk lazim bû ji dayikekî çêbûya, lê lazim bû ew bêguneh bûya. Û ew jî em binêrin hemî ol jî ev qebûl dikin, tenê Îsayê nûrha Xwedê, Îsayê Xilasker bi navgirniya Ruhê Pîroz ket zikê Meryema de û Meryema wî anî ser dinê û ew bê guneh bû. Hemî pêxember jî, hemî însan jî li gora Încîla Pîroz Gunehkar in, çunkî ji bav û diya me Adem û Hava hatine, ji berûqasê guneh kirin û lê Îsayê Nûranî Xudan şand, Kitêba Pîroz çi dibêje? Dibêje ewqas heş dinê kir, yanê heş mirovan kir, heşte kir guhdare delal û bona te Îsayê Nûra Xwedê şand ser dinê, da ku bona te qurban bibim, Li ser dara xaçê, belê li vê derê xaçekî jî heye, ser wî dara xaçê Îsayê Nûranî bona te qurban bû û canê xwe da û dema ser xaçê ku bavo hemî tişt temam bû, yanê xilasî bona te, bona min, bona hemî kesê çêbû, her kesê ku. Guhdare delal her kesê ku bi dil û can qebûl bike, belê ez gunehkar im û min cehennemên heq kiriye, lê ez dixwazim biçim cenetê ez çi bikim? Eynî bi vî avayê jî em peymana nû karên şagirdan de dibînî, dema Petrûs We'za yekemîn dike û dibêje belê Îsayê Nûranî hat ser dinê, hewe wî girt, bêsûc bû, hewe wî girt û hewe wî xaç kir, lê Xudan wî ji nav miriyan piştî sê rojan rakir û paşê çû ezmana, ew guhdarî dengê me dike, çimkî ew tenê bona me cane xwe da, ji ber wî qasê. Hemî kesê qebûl bike belê ez gunehkar im, xilasîkî ji min re lazim e, ew xilasî ji Îsayê Nûranî ye û deriyê dilê xwe vebike ji Îsayê Nûranî re bêje kerem bike. Were belê ez qebûl dikim, tu ji ruhê xwe danî, tu ji ezmana hatî, tu bê gunehî, belê te berdela gunehê min daye, were bikeve dilê min de, jiyana min tenê tu dikarî paqij bikî, qelbê min tenê tu dikarî paqij bikî, ez te qebûl dikim û were bikeve dilê min de. Mirovê bi dil û can ev qebûl bike guhdarê delal, Kitêba Pîroz dibêje, Ew kesê ku Îsayê Nûranî qebûl kirîn dilê xwe de, bêje ew qewet û rayedarî dan wa ku ew bibin em bêjî zarokên Xwedan yanî zarokên ezmana, zarokên bihuştê, zarokên cenetê. Ma tu jî ev naxwazî guhdarê delal? Ez hêvîdar im ku tu jî çawa li gora Kitêba Pîroz gotî, guhdar bibî gotina Xudan û tu bibêjî, Belê, gunehkar, belê ez jî gunehkar im. Xilasî ji min re jî lazim e, ez ev qebûl dikim û Îsayê Nûranî bira kerem bike bê dilê min de, bi ji wê pê ve tê bizanibî wê guhertinekî bikeve jiyana te de, Wê dilê te, hişê te nû bibe û tê rêkî de biçî ew riya ku paqij, ew riya ku Xudan hez jê dike. Ji ber wê qasê ku Kitêba Pîroz dibêje, Xudan naxwaze tu kes biçe Cehenemê. Xudan naxwaze tu kes wenda bibe, lê dixwaze hemî kes. Zanyariya gotina pîroz fêm bike, qebûl bike û xelas bibe. Ez hêvîdar im tu jî îro piştî vî gotinê bikaribî bibêjî belê bila Îsayê Nûranî bikeve dilê min de, min jî nû bike. Tu dikarî bi avayekî wisa bibêjî ya Îsayê Nûranî, Belê, ez jî gunehkar im. Were, were bikeve dilê min de û jiyana min nû bike. Ez dixwazim îro bi riya te de bimeşim, tu alîkarî min bike, ruhê te yê pîroz bila alîkarî min bike. Ez hêvî dikim tu bi vî avayê an jî meqamekî vî avayê duayekî bikî û tu Îsayê Nûranî em bêjî dawetiyê dilê xwe bikî, Xwedan te bereket û pîroz bike. Amîn.